Etiya Başuriya Keneke ji ber wefata hunermend Tahir Xelîlî peyama sersaxiyê weşan. Keneke got Tahir Xelîlî ji bilî ku stêrkek navdar û hunera parastinê bû, di heman demê de ew wek pêşmergeyekê Kurdistanê jî beşdarî têkoşînê bûye. Dualîtiya huner û têkoşîna li dijî dagirkeriyê kiriye yek. Em sersaxiyê ji malbat û têkoşîyerên Rojhilatê Kurdistanê û tevayî gelên xwe re dixwazin. Em ji Xwediyê mezin dixwazin ku rehê birêz Tahir Xelîlî şad bike û serbilindî ji hevsenger û hunerhezan re bêne. Tahir Xelîlî di sala 1956 de Bokanê hatibû dinê û 26 mijdarê li Silêmaniyê vefat kiribû. Xelîlî bi strana xwe ye bi navê Lê Qendîlê ser bi zervê li ber çar beşê Kurdistanê jî dihat naskirin û hezkirin. Agirvesta Hamas û İsraîlê hate dirêjkirin raydareke Koşka Spî ragihand ku İsraîl û Hamasê li ser dirêjkirina agirvesta li Xezayê li hevkirine li agahiyên zêdetir neda. Berdivke Wezareta Karên Derve ya Qeterê di rûpela xwe ya X de got di çarçoveya navbeynkariya domdar de li hevkirineke pêk hat ku agirvesta mirovî ya li Xezayê du rojên din were dirêjkirin. Berpirseke Hamasê ji Reutersê got li hevkirineke bi Qeter û Misrê re pêk hatiye ku agirvesta mirovî ya demkiya bi İsraîlê re du rojên din were dirêjkirin. Her wa diyar kirin ku agirvest wê bi heman şert û mercên agirvesta berê pêk ku çar rojan dom kiribû. Demek berê çavkaniyan gotibûn Hamas hewl dida agirvestê çar rojan dirêj bike, li İsraîlê dixwaze roj be roj agirvestê dirêj bike. Li gel wê jî dan û standinên derbarê girtiyên Filîstînî yên werin berdan de jî dewam dike. Li Hindistanê ji ber brûskê 24 kesan jiyana xwe ji dest da. Bûyer li eyaleta Huşard a Hindistanê pêk hat ku ev rojên zêde baran dibare. Ji ber baran û bagerê 23 kes birîndar jî bûne. Li heman eyaletê ji ber lêdana brûskê 24 kesan jiyana xwe ji dest dan. Li gorî pisporan li vê herêmê di 24 saatan 144 milimetr baran bariye gelek malan zirar dîtiye. Raydarên Hindistanê ji bo dîtina windahiyan dest bi xebatan kirine. Belêgodarên nêjamen û çend saat heş pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş. Düşman çavi sermedette baş net per bilamada u. Am mühimmet gut gorey roje am gavi bixir bavi. Me bir şekli gava li Diyarbakır gündeki Kurda çand mal mesela çar şava li bir kar kir. Havale Mazlum, havale Hayri, havale Kemal, havale Mehmet Varagi hazır bu. Niveni şehit kettin. Ham gava amnad nerin boy milleti Kürt bu daraka kırmasın herkes bin siyaveda deme.
Gülüm